Ibn Cewzî rehmeta Xwedê lê bîtin di kitaba xwe de Şuzûrul Uqûd fî Tarîxil Uhûd têtin behsê rîdanekê diketin sala 448 hicrî. Biştin hişke saliyek ya geleka dijwar bi ser xelkî de hate xarê. Gelek û gelek tengav bûn. Hal û ser û berê wana gelek nexweş bû. Heta welê hatî erd hişk bû û xelk gelek ji wana neçar bûn tiştê mirare dixwar. Û welê hat ew mirovê destê wana teng bûy hindekî ji wana zarokê xwe difirotin bes da pê bijîn û nemirin, bimîne ser qeyda heyatê. Û ev kesê tenê ji ber vê hişkesalî û nebûna henê welê hat dizî, kuştin û xirabî û fesad gelek nav wana de berbelave bû. Heta hal û serûber gehişte wê wî radey. Gehişte wî hal û rewşê ku gelek ji xelkî li serê tirêka û rexê tirêka tu de bînî yê dikeftî û yê dimirî û ageh ji xwe nemaye ji birsa de û ji bê haliyê de. Malê xelkî xalî bûn û sîg betal û xalî bûn, xelk gelek kefte di tengaviyeka mezin de. Heta dan emrek derkefte nav xelkî de el bilindahiyekê kire gazî li ser bajêrê û gundî. Gotî gelê xelkî ev zivir ne layê Xwedê Teala ve. Gelê xelkî tewbe bikin û li layê Xwedê Teala bo Xwedê bizivirin û guneha bihêlin. Da Xwedê Teala vê umetê bihêlît hinde umet ji nav çû. Xelk îbade bû. Ev zivir ne layê Rebbil Alemîn tewbe bikin. Biştin ev axiftina vî dan emrê he çû dilê xelkî de. Rabûn daxwaza xefrandina guneha ji Xwedê kir. Dest ji hîle û teşqela berdan. Dest ji xwarina rîbayê berda. Dest ji vexwarina ereqê berda. Ew peywendiyên navbeyna wan de xirab bûyî ava kirin. Aletêt lehwê û mûsîqê şikandin. Dolk û herwesa cerkêt ereqê rêtin û navbeyna xwe de baş kir û rehim pê ku do bir. Biştin Rebbil'alemîn ev bela henê û hişke saliya henê ser wan rakir. Eger me vêtin Xwedê Teala ed hewara me bihêtin û Rebbil Alemîn vê belayê li ser me raketin, divêt em zivirîne layê Rebbil Alemîn. Divêtin em ji wê gunehê tewbe bikeyn ya sera wê baran nayête xwarê. Ya sera wê baran nayête xwar. Ma ne eyb e û şermizarî ye. Xwedê Teala sera heywanekî baranê bînte xwar bes ji ber te neyînte xwar. Yanî welê bihêtin heywanek û bêezmanekî ji te bi qedr û qîmettir bît. Tewbe bike bo laya Rebbil Alemîn. Ez nizanim ka nêv duaya kîş kiş me Xwedê Teala dê vê belayê raketin. Ne şert e tu ew bî yê ku duaya te ye dê vê belayê li ser ummetê û vî miletê henê raketin, sistiyê tê de neke. Ne şert e tewbeya te ye dê vê belayê li ser vê ummete henê raketin, sistiyê tu wê tewbê de neke, bi zivir e. Tewbeka rast nabeyna xwe Xwedê Teala de bike, Rebbil Alemîn da vê belayê li ser me raketin û me jê xilas biketin.